Êvar baş temaşevanên hêja hûn bi xêr hatin bernameya Futbol Şîrove ya ekranên Çapel Medyayê. Temaşevanên hêja îşev jî dîsa bi şîrovekarê me hêja Elî Fikrî Işık re em ê futbola Kurda û ya cîhanê analîz bikin. Kêk Elî bi xêr hatî. Tijî bi xêr hatî kêkê Mêdî derbasbûyî be. Ji ter jî derbasbûyî be du hefteye em ne li ekranan bûn. Pêşiyê tu nexweş ketî, piştre ez nexweş ketim. Lê îro dîsa em hatin stûdyoya xwe. Belê. Kopana zîtemê me bir. Kêk Elî. Yani baş bak em ne korona bûn. Nava em korona derneketin na. Ne korona bû zekemeke. Me her dê jî aşî vaksîna xwe kiriye. Loma jî baş derbas bûn. Kêk Elî vê hefteyê dîsa em ê futbola Kurda dal Kurdê her çi xas ku maça wî a vê hefteyê hîn dewam dike 2-0 li pêş e. Ev maç gelek mihîm e ji bo dal Kurdê ku xesenç bike bi 3 puana bi dest bixîne. Bawerim 15 deqe yan ji 20 deqe maye maç bi dawî bibe 2-0 li pêş e. Em ê gavek din behsa wê bikin. Piştre em ê behsa tîmên bajarên Kurdistanê bikin. Yên di Lîga Duyem de û û di heta sê tîmên Kurdistanê hene ku di Süperlîga Tirkiyeyê de tê dikoşin em ê hinek jî li rewşa wan binêrin. Em ê ji te analîzekî bikirin. Piştre dîsa em ê derbasî Ewropa bibin. Li Ewropa bi rastî îsal werxuyaye ku temaşevan bêriya futbolê kirine. Ji heftiya pêşiya me pê ve bawerim hinek qedexebûn radibin wê stad bi temamî êdî tije bibin. Lîg futbola pir xweş tê lîstin vê îsal kan binêrin wê wiha dewam bibe an nebe. Li hinek dera heftiya şeşa ye, li hinek dera çar e. Baş e tu tişkî bêjî heye beriya ku em dest bi mijarê xwe bikin. Fermo qawet beştere. Baş e spas. Wek min got Dal Kurdê em ê gavek din nîqaş bikin ji bela ku maç dewam dike maça Dal Kurdê 2-0 li pêş e. Em ji Kurdistanê dest pê bikin. Lîga maçên çarem tê lîstin bawerim. Ka em binêrin netîcên bajarên Kurdistanê çawa derbas bûne. Amedspor li Anqereyê 1-0 qezenç kir. Di Lîga Duyem a gruba Spî de. Di vê grubê de tîma Rihayê Şanlıurfa jî heye ku ew jî îsal gelek xurt baş dilîzin lê vê heftê maça wan tune bû. Di Lîga Sor de jî wek em dizanin Diyarbekirspor, Wanspor û Adıyamanspor wek tîmên bajarên Kurdistanê dilîzin. Ew hene Diyarbekirspor maça xwe ewil bawerim qezenç kir eger neşaş bin. Wanspor dîsa başçı ew jî li hember Ergene Velîmeşe 2-2 qezenç kir. Adıyaman mixabin ji roja destpêkirine hîn maç qezenç nekiriye têk çû li ser xwe dîsa. Tu dibêjî çawa kak Elî em bi giştî analîz bikin yan tu dixwazî gişa bi awakî ji bela ku tu hertim dibêjî ku heya 6 hefte derbas nebin em ê tîma baş ew nekin nikaribin analîzekî xweş li ser wan bikin. Beriya wî ji te bipirsim yanî îmkan ku meriv karibe van maçên van bajarên Kurdistanê hene îmkanê te hene tu temaşe bikî? Ji xwe TRT Kurdî her heftê yekê ji wan diweşîne. Vê hefteyê maça Adıyaman û pêşbazî wî weşand. Min wê maçê Hekîmoğlu temaşe kir. Beriya vê heftê hefta çûyî maça Wanspor û Diyarbekirspor hebû. Dîsa TRT Kurdî vê maçê weşand min ew jî temaşe kir. Hinek dibe çi? Dibe weşanên qorsan hene. Mesela medya sosyal de diweşîne. Erê meşa medya sosyal de min maçeke Amedsporê di wê weşana qorsan de min
تماشا كر يعني والحاصل در حقي وانده هنك فكرة من هنا هلبت الفكر وغا نفكر ثابتن نوككو مرف بريارك بده لسا ماشتن ليستن دفيكو انواع ماتشا جبن نرخينن وكبتنو بشتي شش حفته يعني بشتي حفت شش ماتشا اما كاربن بيجن والله ايدي ليستكا وان ايفا كيماسيا وان ايفا ياجي بكير هاتيا وان ايفا فيكاري وها خوش بيك ديرن ياجي فيكاري جبو وان سدما نكارن بيك بيرن جبو وي امل بندا يعني جبو وان بريارا امل بندا باشه وی چاقی ما جا آمد سپوری دست بکن واسه پوانویجی میزکن آمد رضا دودیا ده لی پوانوی نه 4 ماچا لیستیه لی پندیک 3 ماچا لیستیه لی دیسا جیش بو 4 ماچا باشه پوانی نه هر وها وک رحا جی دوی گروه ده کو پوانوی 7 لی 3 ماچا لیستیه رحا قرار بر لیدر جی شانلورفا سپور آمد سپور دیه چه بیجی یعنی هین وقت گو زویه لی لگور سالی چون مرو بده بره گوهرتنه کی چوا کاره هبرد آمد سپوری ده يعني مخابن براستيج فيجا ليستكا كود ليزا عقلي بناكره اري تشود انقره 1-0 5 بازي خطيك بير 6 بوان خسته بريكا او هات اف هلبت تشتكي كو مرف جوان للشبكا اف دركه يعني حياة دركه سرفرازية ليبكا كنت زاني از اللي في ليستكي دسر انجام دلوان نانيرن الچت نيرن كنت كاربي هر هفته وين ليستكي بليزي وين قابليتات هبا توها او ليستك جبر كربا يعني الهندر والدربة اريد بهنك جوهرتنا كنت كاربي بكي ها ازي كاربي بيجم والله تدريك باشتي انجي تناد ريك باشتي لفيجا نعم ديمانن في ماتشات بينن كاك علي بله يعني دفي ماتش ده ماتش أنقرة ده براستيجي سعودة آمد سبوري هبو يانجي ام بيجن بيشبازة بي أدنا دمر سبور پر بيكير بو يعني قالك بوزيشنن غولي بون و أدنا دمر سبور بسركبة أنقرة دمر سبور بسركبة لمقابل نبو نكو ام بيجن برگریه که وکه علمی کر نه ارید بر خود ده کندیسیون آمد سپوری باشه نخرابه و هفکاریه هفجید کن لید نوا به هفکاریه ده ارگانیزاسیونه که بوش پیشی و حاتی آواکرین نینه گازنه میچیش ورد نوما از وگا نکارم يعني جبو ايرو جبو وان ماتشا نكارم بيجم والله عمل سبور باشه يعني باشه خير اما بسكن كا يعني فيجا ادارتك حقيقي ذا حتى دنجي فيجا ادارتك لبرا من جبو چار ماتشا بوانن باشتن ديه اري يعني في ليستك ناكبه لبفي ليستك نابه شامبيونجي جبوكو ببه شامبيون جيره ليستك فورمكي دني لازمه يعني دي تقل سي تقل دفيكو الخوخه يعني مع دفيكو باسيوان بيوان بن افيك وغابا توب كتب بن لينجي بيشبازي وان قاربن بحفره بريسي بكن يعني الفوتبول ده مرف كاره جبو مجارن اساسي باسا فان هردو تشتابكه دفيكو مبزان بزانبون بهفره باسا بالنهف وديسا بزانبون بهفره بريسيفكن اري لمخابن هي حرب خافن باشكك علي وقت تقوب شانلور فا يعني الرحة باليدك شني سال جبلاكو صار يجين امتزانن هما هر حفتة الرئيسة داوي دبو انجام باش ندقرت إمكانية تشيبون ترحاي تاخيب بكي يعني أمزانن ماتش برم براستي مخابن ليغا دويم جي أمزانن هنك ماتشا نادن أب نادن
پر زحمت براستی بر تاقیب بکه بله yani براستیجی من ماچه وان یه کیف خوشیه yani درفتا تماشاکردن بدسته من نکد لی vega tiştek bu yani rahinereki wan baş hebu rabun rahiner qawrandin rahinereki dine anin divir de hinek galgal hene hinek gotin hene yani ew tişt gava berva bihise hinga insan dikeve şike yani ji bo ciddiyeta rêvebiriyê meriv gumana digire û meriv dibe wela hinga ev ji keysa wan lê hatiye ji wan re li hev hatiye hatine vê halî ne ku xwedî felsefeyekine ne ku xwedî lîstikekine organizasyonekine lê devega werî ser wanê îsal ez ji di nava tîmên Kurdan de ji lîstika wan sporê pir bihêvîme û diecibînim. kapsam puana mezek na mamade tejur destpêkir û pişta devam biket xwazî Tamam. wan jî dilê gruba sor de ye niha 4 maça lîstiye û 10 puanê ye hemû ê Trabzonê jî ê Sivas Belediye jî ê Bayburtê jî hemû jî 4 maça lîstin û 10 puanê wî hetiye neh gol avêtine 5 gol xwariye wan sporê yani balê dikişîne salê çî jî wisa bû lê mixabin nikarbû heya serî birana baş e devam bike ji bo wan Yani wan spor di lîstika wê îsal de gelek cudatî ji lîstika par zêdetir hene. Îsal nexastin di êrişê de beriya vega jî min bahsa di tişta kir ku wan spor lîstikeke herem teng dilîze yani di heremekî teng de dilîze û gelek futbolîstê xwe tajo nava vê herema teng ev çi derfetî dide ev derfeta ku topê nede pêşbazê xwe û di nava xwe de pasa bike dide û ya didoa jî dîsa gava ku te herem yani di êrişê de te ku te herem teng kir û di vê tengayiyê de jî em bêjin qezak bû top ji lingê te çûkete bin lingê pêşbazê te bela ku tu nêzîkî wirî ti rehatî dîsa bi gelek kesa karî prêsa bikî û prêsa bikî wê topa xwe ew wê topa ku te hunda kiribû wiha zû ka ji wan bistînî min ev di maça Diyarbekir Spor de gelek cara dî û rastî jî wiha dilê min xweş bû ku rahînerek fêm kiriye yani lîstika futbola nûjen girêdayî çi ye girêdayî van her du tişta ye divê cî ku top lê be futbolîstê de li wir pir bin dixwazî êrîş bike pir bi kesa bi lîstikvana etê divê te êrîş bikî dixwazî xwe biparêze dîsa bi pir lîstikvana xwe biparêze ev prensîbekî navne teviye êdî gava ku em behsa futbola nûjen dikin hemdem dikin em behsa vî tiştî dikin erê yani em bêjin wan spor di gorî îmkanê xwe vî karî pêk tîne lê dîsa weke xeletiyeke ku ji par maye mixabin hêzê wênî êrîşker û hêzê wî parêzger di qada navîn de nêzî hev nalîzin ev jî xeterek e bela neh gol avêtiye û 5 gol xwariye ew 5 gol jî ji vê xeternakê tên herê dûr de heremek bêxwedî dibîne agahiyekî bidim dal kurd golekî xwar bû yek dido lê kamzekim çend deqe maye bawerim 5 deqe maye me şaş bin êvî dikim wisa biqede yana ew nabe baş e li vir divê grubê de Diyarbekir Spor jî heye gruba sor de wî jî maça xwe ewil xezir kir êvî çawan e ji bo Diyarbekir yani di lîstika Diyarbekir Spor de ti orijinalîtek nîne yani tîmên Tirka çawa dilîzin wiha dilîzin ji wan re li heftê vê maçê jî mesela di deqa şeşa de bû
listikvanekî Diyarbakırsporê qertê sor xwar mane 10 kes û 1-0 jî bi paş veketin du rejwara li hev hat yani ne ku lîstikeke kolektif lîstikeke hevpar lîstikeke ku hemû lîstikvan di navê de ne wiha lîstikeke take kesî yani yekî ji mesela min navî ji bîra kir wî dihol avêtin wî bi saya Suûda xwe dihol avêtin loma Diyarbakırspor Somayê sisêwiyek têk bir yani meriv nikare bêje erê wala Diyarbakırspor baş e heftiya were jî wê dîsa heman karî bike û em herin temaşe bikin di maça Wanê de jî rewşa wan ev bû di maça Somayê de jî rewşa wan ev bû loma yani Hala puanê wan mezekin Diyarbakırspor di rêza çarda de ye û Adıyamanspor jî mixabin ê herî dawî ye hîjda de baş Adıyamanspor te bawakî ew behs dema derket Lîga Duyem seroka wan jî bawerim yeka jim bû ji zamana hîn dewam nake na devam nake mixabin dewam nake derxist Lîga Duyem û Nêra ciyê jestan postê jestan mixabin çar maç jî wenda dike 0 puan heye ne yani kufşe Adıyamanspor hêferî Lîga Duyem nebûye yani weke tîmeke Lîga Seyem dilîze min dim maçê wan temaşe kir bi rastî min dixwast ku el serê binivîsînim jî yani bela ku Adıyaman derketiye filan ji bo hinek dostê min ê Adıyamanî jî hene bira keyfa wan were lê min dî ku tiştekî garibim ez ê binivîsînim dernekete holê wekek min got yani erê parbûne şampiyon lê ev şampiyon hê xwe di Lîga Duyem de his nake yani wekek ku ne tîma seviya duyem be erê yani esasê xwe de ne qas lîgekî pir jî em bêjin ew ku Adıyaman bu wek bajarekî dikare helgire ev lîgê lê xuya ye wek te got destê hirkaya tê de ne kaç bi çi mesele nizanin lê pir xweş nebû ji bo Adıyamanê di vê naberê de deqa notî li Swêd Dalkurt maça Dalkurt di doyekîn li pêş e ka em binirin wê çav be baş e kek elî ev lîgên duyem evin nizanim li ser Mêrdîn û Batman û wan tişta yani imkanê te bivîya wî tişkî heye tu wan taqîb dikî yani ez zanim tu her tim rûdinê û sporê taqîb dikî maça kişa taqîb dikî nabera vana çawa yani tu van tîmên wek min got Batman û Mêrdîn û Cizîr û wana jî taqîb dikî ji xwe Cizîr ketiye lê îsal di Lîga Seyem de gelek tîmên bajarên Kurd hene yani Iğdır heye çi bû Ağrî heye Mêrdîn heye Batman Petrolspor heye Kahta heye Karakoçan heye dîsa tîmeke Rehayê Qereköprî heye bijmêre di nava wan de yani eko xwedê negiravî hepkî li ber xwe de dîsa îsal Batman Petrolspor e ev jî yani carna encamên ku meriv bawer nake bi dest dixe carna jê li wê kêrî tiştekî were rabben mala xwe têk diçe yani ev hemû yani mejiyê lêstika amatörî ye yani hê hîmên organizasyonê yani em ê vê lêstikê çawa bilîzin em ê çawa êrîş bikin em ê xwe çawa biparêzin prensêbî vî karî çi ne vê hev pirs nakin wana înşa nakin yani ev mesela înşaatê ye lêstik divê were înşakirin ne ku em jê kê re bêjin wala ti parêzgerê millet çepê ku top hatê bidivî futbol ne tiştekî wiha ye divê ku tu yek û di nava wê sahayê de di antrenmana de
بجربيني. Evet. Evet. Baş dibin habere de maça da kurtin devam dike dakano tosisiye hinci em kabinirim ve çabe az jverji şopinim var. Baş vakidin se timen Kürdistan'a hene ku Liga Süper Türkiye'de dizim. Yek je Malatya Spor'a yek je Sivas'e o yadıcı Antalya Gaziantep. Ligor puana am binirim bana civan likune Sivas براستی تیمێکی gelek baş bû salê çîn û heta îsal jî lê cî wî hatiye ketiye rêza yazda ez nivîsê te dixwînim cana te pes nêwan didî ama divêne Gaziantep çarde û Malatya jî di rêza 16 de ye ji bo van tîma û Liga Süper Türkiye çi bêjî her çiqas Liga Süper Türkiye lê Kurda jî eleqedar dike Kurd jî li wir temaşe dikin tîmên bajarên Kurda jî hene نرینه تاش بو وان ویچ اف صحبت ناقده ها مگو اف صحبت ناقده لیه که تگو از خو بسینور بکم yani Azanım her hafta belki şeş hafta nüvisal ser Liga Süper'de nüvisini bağırım. Böyle. Jbala ana bu arbiye ku cari hafta du cara bizim se roja cak bizim. راست والله مهنه قضيه در حق وانده من yazda nefis nefsanla ve mehede ve herhalde ve mehebe be fazla şazda nefis le dnava timen bajarın Kürt de mukhabin ku jevdeketi Malatya'ya yani sal için baş bu isal var kuyanakın yani parjine baş bu yani İsa'cık dve galiba baş belli mukhabin rahinere wan kujmin navi irfan buze kujme be persin jvi yani bikeri vi karinay azeviyat yeko bejim eji hamam maçı tamaşa dikim belaku beyin sport de pişti maçı az rahine raji godari dikim yani adnerim ku camer jvelestke çtek fem ne kiriye yani ne jgalatiye xo çtek fem kiriye ne ji çtek u karbin bikin fem kiriye ku insanek ji karu bari xo fem ne ke nikari beji wala ev insan ve karbe galatiye xo çareser bike ji bo çareseriye beşik divek mere fem bike مخابن لو از بهيفي ما جمالاتي دفكو وي بقورين يعني ليه وي شنو بده كيبين او لا فشا ليه يا سيواسش خو رضا çalım bay kodi leistike leistikavi tera süper liga استيك منابرك علي ماتش خديه ماتش دار كرتي دويا قزنج كرم براستي هفتیا چوی دار کرد دکانو تو پیش بو شش بو غورک خوار دو پوان وندا کرد اما مایرو جید کروار ببونا سه دقیقه داوید توپ شکلات دار کرده درنت کرد باش devam که اری بباره yani maç دوya kati yani eri yani leistika sevası ya rahineri tera leistika Süper Lig etike tera peşbaz ya Süper Lig etike belaku beriku Süper Lig despebike evji endamın turnuvayın UEFA'ya bu دور ده حبكي الشربزة بو سيواس سبور يعني تلاقي غريبة تيمين تركا و اي كردا نكار نافا بيفاجوية كده دو تشتابكن الحمو يا بنيرة كو يك امبيجن اندامي تورنوان UEFA به دليغا خدا تكتشي ياهو از نظرم يعني چما ابو حادبه براستيجي عن فكري من هي اللي از فهم ناكم غيركم معرف هيك خرط تربه لما خابن اف ديالكتيك تركاده دبيت شيء برو باش دخبته ويا انت بيجي يعني يا ديلوك نه انت يا ويجي راينر كمان باش هي
par rahineri Fenerbahçe bu ve kavurandın. Le yani fikreki bir futbolu he. Peşiş xore timeke berkiriker avatke u hedi bi imkanı berkiriye montaja erişkeriya hoji pektine Evet. ez bi Erol Bulut kareki rast dike. Yani vakit bu gava mermiş xore xani ki çeke insan peşi temel evi davacı. Bingehiya ve davacı. Dura qatat sarı derdike. Fikreki rast. Kek Ali me berdur maça dal kırdı. Xwaziyam derbasî yûr bûn germ germ wayî maçê kiriye me dewra ewil û dewra duyem jî maçê din ve me temaşe dikir. Wek me goş lîderiya vê grûpê divê evkê de şans piçek pir zehmet e. Mucize yani me bêje. Ferq ji bela ku 13 puan e û 8 maç mane. Yani Broma Poykar meriv dikare bêje yani bu lideri ve lige yani ez tahmin nakim tîmek din karibe wan bigire lê her çiqas matematik şansê wan dewam jî dike lê a mihîm playoffek û yani playoff wê maçekî bi grupa din re bilîzin kî xizanç bikin wê derkevin. İja di playoffê de niha sê tîm tê dikoşin yek ji wan jî dal kurde û yê din sandvîkê ne ku sandvîkên puanî 46 e ê dal kurdê 40 bû îro xezanç kir way bû 43 puan navbera wan de maçekî ferqekî heye ne pir jî yani enizam ji îro pê ve 8 maç mane êdî meriv maça dal kurdê analîz bike yan meriv hema li bendê be ku maça tenê xezanç bike bi rastî dal kurd bala medya Swêd jî dikişîne îro nivîsekî li serê nivîsî bûn min xwe mişter jî çand yani çima dal kurd ew qas rahêner diguhere destpêkê de rahênerek anîn piştre yekî din anî wî jî gwar anha cîgirê rahêner Yasîn Aras birêve dibe dal kurdê yani tu çi dibêjî yani em bi çavî dewam Yani bu yani gotineke dibe rewşa gayri ciddi. Yani rewşa dal kırdı. Rewşa gayri ciddiye vega rahineri vetine. Yani o bir rahinerti dibe peş baziye de dixwaze xwe bigihîne encama li cîkî baş e jî yani ha yani ji bo playoffê tê dikoşe yani ku kifşek ku hinek yani bu ez nizam ze çi bêjim ez nayê qebûl kirin yani bê rahînertî nayê qebûl kirin bê rahînertî tê xwebigî ji kîja armançê tê kîja planî pêk bînî tê kîja karakterî têxî holê ev wiha ji xwe ji xwe ji xîreta futbolîsta ve dernayên yani û rêveberê wan qeynexa wan e yani ev rewşa ku ha ku herkes dibîne ew nabînin ji gorî wan ev ne mesele loma medyaya Swêd êdî li vê tiştê xerîb li vê tiştê ku dibe çi yani tiştê ne tişt ê ku ev be tu nikarî bihêvî bî ji daw kurdê yani rahêner fîgûrekî herî mihîm di tîmekî de ye yani bê rahêner tîmekî pir zehmet e yani buha cîgirê rahêner Ya, asîlkanê Niko, rahêner yani divir de ji xwe tiştê li Tirkî jî min gelek aciz dikin lêstika rahînere yani farz e herkes li lîstikvana nere dibe o filan kes pir xweş dilîst gavat te îstastîka jî dikî Mesî bi xwe jî di nava 9 dakî de ancak 3 dakîqa bi topê dilîze 3 dakîqa heştê û heft dakîqa wê çi bibe ê ku futbolîsta antrenman dike wan hildijbijêre ê ku wan wesifadar dike ê ku ji wan re stratejiyekî dest nîşan dike ê ku di nava lêstikê de bi dehan taktîka çi dike çi ye
راهي نرى حلبت أف ليستك راهي نرى كنت في شعبي الوان بنا راهين قد تجي يكي آلي جري يعني Evet. تج ميسي حستكي نش فوتبولي تج رونالدو حستكي نش ليستكي Rastı. Nizam, wekî din ji bo dalkurdê tişkî ku em bêjin em ê wek min got tu çi dibêjî yani em ê tema li benda encama bin yani dalkurda me qezeş kesê puan van heşt maça ve yani analîzekî merivekî heye yani em li maça jî temaşe dikin bi rastî imkanê min jî çêdibin em كيكو temaşe شخو بيفاجو ده هركة بفينه في أمي وان ماتشا تماشا بكنو وي أنجام ببن لي أم نكارن در حق دي في بيفاجو وان أنجاما ده بيش تباخفن أم نكارن هيفي داربن أم نكارن رخنا بكن أم نكارن بيشنيارا بكن بلاكو خودي فيتنيه أزي فيغا چي بيشنيار heşt maç mane أزي چي بيشنيارا جوارا بكن إيه مثلا فيغا Aliki ve maça Trabzon'u temaşa kır. Aliki ve bir tane maça dav kırdenler. Ya beşer biniye. Yani ku top te dere ki merev nizane ve ev top hara kır. Yani kimek merev nizane. Yani demile çepede vaha eriştik yani vaha kod Paris'e. Demile rastda da vaha. Denavende de vaha tike. evet de baş ve çare em ligin kurda ev bikin wek mi go li Avrupayê pênc ligên mezin yên Avrupayê bi rastî ez tîma ew dikim maçên xweş tên bîstin alîgir bêriya maça kirine bi rastî ji berê de ez zêde Lîga Premier min nedişopan ev helbet bi maça mêze dikir lê wek qasî Serie A û La Liga min nedişopan lê îsal ez bûme heyranê Lîga Premier bi rastî a Ingilistanê yani futbolekî cuda li wir tê lîstin nizam yani li Almanyan dibînin yani ferqa Bayern Münîh heye di naberê de carna Dortmund xwe nîşan dide ez çi zanim li ewkê li İspanyayê em dibînin ferqa Barcelona û Real Madridê ye Atletico Madrid Valencia wan xwe carna diçin her wiha li İtalya jî wisa lê li İngiltere bi rastî me nizane wê çi be encamên pir balkêş tên dayîn li wir tu ji berê de wira taqîb dikî Liverpool ana lîder e bi rastî nizam em ez encama bînim ekranê dixwazî em piçek wiha lê mizekin û pişta bi giştî hemû lîgan ez dixwazim tu nêrînê xwe bêjî ji bela ku wî maçên hewilin ez ê bi kêfxweşî îsal li Lîgên Ewropa temaşe bikim bi rastî li ewkê li İngiltere Premier Ligê Liverpool li pêş e Manchester City bi rastî du heb ew hebûn derbî hema me re bêje Manchester City û Chelsea û ew hebû Arsenal û Tottenham Arsenal Tottenham têk bir û City jî Chelsea her Real Manchester United bi Ronaldo li mala xwe têk çû li hember Aston Villa ev maçên balkêş bûn wekî din a herî balkêş jî Liverpool bû bi rastî bi Brentford re lîst ku hîn nû hatiye Lîga Premier sê wek hema lê dîsa jî lîder e yani Almanya wek min got yani ferqa Bayern her sal xuya ye yani ez nizanim ama bawerim wê îsal dîsa ji serî heyya dawî lîder vê lîgê bibe Serie A xweş e dîsa îsal heyecanekî tê heye Napoli, Milan, Inter, Roma Juventus pir ew bûye zeyf bûye lê tîma ku te jê hes dikir ew bû te digot Atalanta Atalanta و Sassuolo erê ew jî way puanê wan nexirabin yani baş in li İspanyayê Real Madrid li pêş e li her çi xwast li saha xwe 0-0 ma jî di vir de Barcelona bawerim
هاتیه سرخوا وکی دن نمرا دهاجی جمسی چو او لیستکوانه وانه کو هر کس دبیجه کو ستیر که هری مزنی جهانی و دوان 2 سالین پیشیه ده او به یعنی بعثا آنسو فاتی دکن یعنی پشتی 11 مها سقط ببو دو دیسک هات لیست و غوله کی جاوید يعني نهن كتابي انه فورما ميسي دانوي يعني كيك علي فورما نمرة دانوي وفرنسا يجي از دبم قي بلكي لفرنسا ليدر ليجي هما ده حفته بمينه بلكي يعني كيف شبه يعني باريس حيش ماتشات 24 بوان ستانديه 22 غلاوتي حفت خواريه نظام خويا من الغرا ما تاني بعصا باريس يمكن بميسي نيمار امبابي راموس كشلبر اره ليغن اوروبا بيش ليغن قراسي اوروبا ببيها وينه اما فرنسا دست بكن كفشة باريس اره باريس ايدينا تيما ليغا فرنسا فرنسا باريس شو خب ترانسفرا ميسي جو از إيصال ليغا شامبيونات خاصم شو حاضر جوي بو يعني تخوازم نمسي تاني راموس جي سيرجيو راموس ريال مدريد كتبون بلاكو از سيرجيو راموس حسناك مش خاز ناخذ نافي هيلدم وراستي بلاكو مرف نافي ميسي هيلدا نحو جي نافي راموس لما دبرجيريه ده اوكي يعني تي الاستقبال اكيد باستقلاله اوكي باشا يعني احلاقي هرتشخص مرجي حزنك ايش انا ناس الدوام بك نورمال اجي يعني بلا من برشلونه حزنك جور يعني براستي بوشيتينو إيصال البارج اري وي راهي نرتكر لباريس إيصال ليستكاك وهي قرتر كريه وفان انجام جي هي بي آلي كاريا ميسي دستينه وشوكو ميسي ورا جي خو بستينه دليستكا بوشيتينو ده اري امي كاربن بيجن ولا باريس وإيصال دنياي بهجينه شو ما بس شيء اوه لي فان هر چار لیگن اروپا ده تشتکه مرف دزانه کو ev leistik پیشی لیستکه که هفکاریه و دنوا این هفکاریه ده دنوا دو حرکت ده رولن هر کسی جبره و حاطه کفشکرین لوماک ام دزانوی خو چاوا پارزن ام دزانوی چاوا ایریش بکن ماتش اخوی لیگا شامپیونان یک مان اوکی کلوب روش يعني خوش دست پی نکرنش بو لیگا شامپیونان باشه بو لیگا دن تیچو بیجی امی بشوپینن پاریسی امی پر بپیون لسر پاریسی ایسا برساتت چبو تقول چه؟ جبو انجلترا فرانس اسبانيا و سيريا آ يعني فيكا اري باريس بمسي وافكر لي نافندا فوتبول الدنيا انجلترا بريمير ليج نافندا يعني ايه راهنرين هيري هوستا وايكو اثبات كن حموج دورن وبراستيجي اف صنعتكارن ايدي يعني فوتبولك وحا ضدنا ليستنكم مرف دبيقي جوفندا يعني تيمك ليغا دوينتي او كونديسيونا كي بوان او يعني تكتيكا كي دليزن مرف دبيجيك قي بالصالان دبي ليغا بريمير دمانه ورقيات يعني دور ده السوية شخوا ايدي نمسلا كونديسيونير نمسلا باراستنه نمسلا ايريشيجي دفرده هنر وككم مجو وككم مرف ببا ارتيست يعني وهان چارسرين افرينر
bibîne. Divê lîstikê de keyf divir de ye. Yani kes weke prensîp xeletiyên rast rast nake. Tîmek zora tîmekê dibe. Bi hinek ewka mesela. سه راهنر هنه یعنی وکی باله بکشینه ای چلسی و سیتی و لیورپول کلوبس گواردیولا و توتو Vega şkwe Guardiola ye. Yani. Evet, Bunu yani. bir Avrupa. Yani bana tepir servan Belli. İsale Le- Chelsea jilure. Yani Thomas Tuchel divek xwe ispat bike hev kas xwe ispat İsal için ispat kır yani lehember Liga Şampiyonan lehember Manchester City. ama Liga Premier'de beji gerel urji koy ispat kır. belli yani dol de ew der Liga Promera belaku maratoneke ew. U tu bi herkesî re dilîzî. Neveke Liga Şampiyona. Vega Liga Şampiyona yani etapên kinin bi taktikekê tikarî pêşbazê xwe têk bibî. Ev derfet heye. Loma yani karaktera turnuvaya û karaktera Liga ji hev cuda ye. Ji alî lîstikê ve ji hev cuda ye. Lê Tuchel divê ku xwe Premier Ligê de ispat bike. Evet. Mesela li wir Marcelo Bielsa heye. Ve hafta Guardiola lehember bir kazanç kır. Hem jilleri. Örü. Yani ez bahsayekî dinê dikim. Evet. Mesela hostaya Marcelo Bielsa rahinerê Leeds United'e Leeds mesela United. diwir de ew hinek lîstikên afrîner diceribîne. Yani weke laboratuwarekî. Erê mesela heftiya çûyî Aston Villa wê jî bir yani têk çû, têk jî diçe. Evet. Lêstik bak ez lêstikê dinêrim edivêm erê ya. Yani ev lêstik pêşî lêstikeke estetîk e, dahilî aqil e, divê meriv xwedî huner be. Huner û hêzan bedenê divê di asteke bilind de hev bigirin. Evet. Ve yani tamamı dünyaya ev lêstik çima hewqastî hes kirin. Yani manekî wê heye. Ne telefon lê xist bê van kesok girt. Verde hemû tişt hene. Ji xwe gava meriv bahsa estetîka futbolê dike yani her pîşe şeş meha carekê herkes wan dinirxîne futbolê heftê carekê û li ber çavê hezar kesî ne demê hezar kesî sed hezar kesî pêncî hezar kes bi hev re û rebenê futbolîst wextê wan tinê dibin bandoreke dine divê ku biryara rast bistînin ev tê nake gerek wê biryara rast tedbîx bikin were yani em herin ji qand bipirsin ji hegel jî bipirsin ve bêjin yani daxwaziya yekbûna aqil ji xwe ji estetikî pêve ne tişteke. Evet. Ev jî karekî estetik e. Premier Lig jî sahna estetikê, sahna futbolê weke ku min got yani govenda ew der. Govenda futbolê her Evet. Nur futbol bava gidin delistin. Evet. İspat ettim bu futbol. Yani Evet. ya İspanya divê ku em nebêjin yani mesela ya İspanya jî xwe ekoleke Evet. ve heftê Real Madrid û Real Valencia Villarreal lîstin ne? Hevrê man yekû La Liga. erê La Liga. Villarreal. Villarreal. Evet. Real Madrid lehember Villarreal. O demek direj bu sağa xwecî nedilîstin. Barnabéu. Yani Sağa ez xwe mixabin 0-0 man vê hefte. di derhekî La Ligayê de ku meriv di tîmajê derxe yani di tîmê Madridî Real Madrid ew tiştekî dinê dilîze û Atletico Madrid ew jî yani ew jî tiştekî dinê dilîze wekî dinê heman ji yek ekolê ne ji yek kevine şopiyê ne meriv dibe lîstika İspanyolî
يعني اويكو بدا بستينا بحفظة بقهرة ورا ليستكاكو تيمانة تيفيا اسبانيا يدلسه يانجي بريا في ليغا قوات دما غوارديولا بو ليستكاكو برشلونة دلسه بقى ما بستا حمويا كو قاربم وي ليستكي بليزن لو ما اودرش بر بكيفه Evet. ايا سريعة زاني تيما واي نتفي بو شامبيون دنياي وبراسلي دوي تورنواي دجي ليست كدني ليست ايطاليا ازبم شوبين اتلانتا ان ليست اتلانتا وساسولو دوي ليست كده بربو وهركز يخوا ادابتتك دوي ليست كده Evet. يعني نابوليجي ميلانجي انترجي روماجي خوازم ویلی است که بلیزن هر کس گورا کیسا خواه لگورا حوزن فوتبولیسته خواه Evet. وسايا كاين شخوك ماغوز 4 هفته لازم ليجين اوروبا جوا براسي وقت ماجي درباس بو اماما دغوتن سر جول تشيكرين لاوروبا كي خوياتنا موانا اكن ليغا بريمير محمد صلاح و ميخائيل انطونيو جوست هم 5 gola betne yek diji hebu والله ناوي برامنا روبرت لواندوفسكي براسي اورو من نويسك سرخان ما ناي برامن از نيزكا 25 ماتش سرف دو جول دا بجه و از باورم دكت 18 وكيدن هالاند جي نحفت 8 جول باورم ايطاليا جلازيو ايموبايل 8 جول او لا ليغا بنزيما 8 جول ليغ اوروبا جنايس گوری 5 gola betne gol çekerci evet وقت ما جو ماتشن پر خوش دیزم براستی سبی ماتچ کی پر خوشه و مسی جی و بلیزه مانچستر سیتی و لیگا شامپیونان سبی آیاکس بشiktaş شاختار دونس اینتر پاریس مانچستر سیتی Leipzig Club Brugge Porto Liverpool Milan Atletico Dortmund Sporting Real Madrid ve Şerife. Sebe evin o bistim nehmeyi maçın dinhene. Helbet az işte ne yaparsın? Diğer maça Ajax Beşiktaş o Paris ve Manchester City. Guman temaşa beki yani. Yani merv وانا تماشا نكنا باريس ومانشستر سيتي يعني يك ازي البدك وي اياكس بشكتاش تشاوا شربزل كوي ازي البداوي بم ويادني شي براستي جبو ماتشا باريس ومانشستر سيتي ازي البدا ليستكي بم يعني بس ميسي سقط بدريزه وانا تاخوياني كي هاتيه ويسبب بليزه يعني بليزه يعني belki tişkine kejil le navi heye berat kadroda fazla listikvanın heja baş kalite tamaşa bike var. Kek ali iro mjareme evun brasti le mjarek dije bas fazım nerin ete bigrim FIFA teşniyarek dine rojave ku dbeje em kupa cihanı edinne 4 sala car ki 2 sala car ki وهن كاس قبولناكم براسي اجي فهمناكم شما وارد بيجن يعني وقت الناس هي روجا جاكي ماشتن ليستن وقت ناينديتن ملت ايدي اولمبيادا مزكي yüzme şampiyonası atletizm nizanım Avrupa kupası kış olimpiyatları Ezbekistan'ı vançta mezekin Tüçüt beji yani düz alacak ki kupa cihanı ya futbolu nerinek tüçü de ya. Ne peşniyareke profesyoneliye u şkwe futbolcu kareke endüstriye de hoş bu ilk fazla para kazanç. Yani futbolist veya kabul nakin bala kubare van program yani. Yani azana de fikrim ki hnek timin zengin devlement
an welatên dewlemend belkî bi ser bikevin divan tişta de lê tîmên ku ew kin yan bêjin aboriya wan pir zeîfin welatên were waran nikarin yanî divê lîstikvanên wan ne 25-6 kes bin yani ji bo ji her lîgê amade bin yani wê kar bin ji bin vî barê derê. Yani keko vega bela tîmê netevî ne tîmê netevî ku ji alî aboriyê kalsın tune ne bela ku devlet paşwane lê mesele ne ew e Ama yani lîstikvan jî diçin Ha. zeîf bin yani ew elbette yani ev lîstikvanên netevî niha lîga wan diqedekek Elî böyle meha Gulanê o pişta dikevin kampê heya nizanim dawiya tîrmehê o pişre heftekî tatilê dikin o tên lîga wan dest pê dike yani eziyetek zulmeke yani bi rastî yani çok. Yani perapır kazanç dikin ne nabêjim lê wê futbolekî xweş ji derê ortê derneyê ortê mer nizane yani merin dixwaze li futbolekî xweş temaşe Na. Liga Şampiyonan jî ji bela wî baş e hemû stêrk li wirin stêrkên futbolê her sal em temaşe dikin. Baş e kek Elî tişkî din bêjî heye gotinê xwe dawî bêjî Ma malê ava bi xatirê te heya hefteyekî din. Baş temaşevanên hêja heya hefteyekî din bimînin di xêr û xeşiyê de bar baş. var baş.